Ji bona koçberê ku na vegeriyan xelkê me gelê me yê Efrînê ku vegeriyan me diva yani civîna me dawî ku Şamê çêbûyî bi şeklekî mebdeyî yani me li hev dikir ku ew yani gerek ewana jî îmtihanê xwe bikin. Yani zarokên ku xwendekarên ku em bêjin minhaca rêveberiya xwe ser vir xwendê vegeriyan gerek wê derkê mehrûm nemînin ewana jî îmtihanê xwe bikin derbas bin û werin qebûlkirin şadê wana wekî î Kobanê wekî î Cezîrê gerek werin kirin. Ji bo wê hazretî gerek in gerek wezaretê re hazretî werin kirin ser vê dayîn standin hene. Lê ê esasî dîsa ji bo yani cewaba salê te eva ew e yani xebatek bo wê gerek e û helbete yani li gorî me cudabûn navber Cezîrê û Kobanê Efrînê de nîne. Ji bona zimanê kurdî, ji bo xwendinê yanî li Cezîrê li li Kobanê çi derbasdar e gerek Efrînê jî wisa derbasdar be.